ji şehîdên ku HPG'ê ew ragihandiye Delîl Pîran bû. Di 15 Kanûna 2018 de li Çiyayê Kurdistanê di êrîşeke dewleta Tirkiyê de şehîd bû. Ji Amedê ye 2005an tev li gerîla bûye. Di nava gerîla de gelek perwerdeyên îdeolojîk û leşkerî dîtine. Gelek qad bi çavên xwe dîtine, gelek caran jî birîndar bûye. Li Şengalê û Rojava jî li dijî DAIŞ'ê şer kiriye. Li gel van huneran di filmê Berxwedana Sûrê de jî lîstiye û xwestiye berxwedan ji aliyê her kesî ve bê naskirin. Em berê xwe bidin hin ji wan beşên film ên ku Şehîd Delîl Pîran tê de rol girtiye.